Zibêda Hesen, dayîka girtiye Kurdiyê bi navê Nîzar Hüseyn yê ku ji dema 6 salan de rêkefta pazdeh heyvanehan di sala 2012 de demjimêrsî û çarîkek li ser rêbenda tişrîn li daxata Damun li Şama paytexta Sûriye hatiye girtin û taneha binçavkiriye. Nameyek ji kurê xwe re şand. Dayîka Nêzar re di wê nameyê de dibêje ku ew gelek loman ji kurê xwe dike û dibêje dema ku van salên dirêj ji min dûr ketiye, çima tu nema seredana min di xewnan dike bê ku tu biêşe. Ka pêkenînên xwe te di ku de veşartine, ew pêkenînên ku tu derbasî malê dibû te dikirin. Dayîka Nîzar berdewam dike û dibêje, te soz dabû min te û birayê xwe ku hûn min qerebû bikin li ser bêpariya min jî nexweşiyên ku min dîtin piştî ku bavê we ku çaxweya dawî kir di temenekî nemezin de, ku ez hîn genç bûm û 4 zarok ji mir hiştin, du keç û du kur. Min pir nexweşî dîtin, ta min hûn mezin kirin û we kirin xwedan xêzan û kêfxweşiya min pir giranbiha bû. Dema min dît ku mêwên mandîbûna min gihiştin ku min dest pê kir, ez barê salan bavêjim ser milên we û pir kêfxweş bûm bi we hemûyan. Lê ji nişka ve tu ji min dûr ket û dema pir sadereng mayîna te min kir, bersiv min wernegirt, tenê gotin min tu seredana hevalekî xwe yî nexweş dike û dema şev binêvî bû, min dengê wan bihîst ku dibêjin Nîzar hatiye girtin li ser rêgireke ewlehiya rejîmê, di dema hatina wî de ji bo malê li taxa Ruknidîn li Şamê. Min hewar kir û berê xwe da kolanê, bê ku ez bizanim berê xwe bidim ku kîjan rêgirî û kîjan zindanê û bi neçarî birayê te û hevjîna te ez vegerandim malê ku ew jî çavbigiriyan bûn. Wê şevê xew bi çavên min nebûn, ez li hêviya vegerate bûm. Dem di wê rojê de dirêj bû û nedibûriya û piştre rojên din hatin û heftiyên din bûrîn û heyv û sal derbas bûn, ta bûn 6 sal û hîn jî ez li pêş derî rûniştî me yan li beramber pencerê li hêviya vegera te yan hatina mizgîniya serbestberdana te lê bêsûd. Çi cara ku zengilê dergehê malê lê dide, ez hewar dikim û yekem kesim berê xwe didim vekirina derî û dirê de raman dikim ku ez derî vekim û te li pêş xwe bibînim bipêkenîn û tu gazî min bike delalê ez birçîme û çendê caran min pirsyara te ji karmendê elektrîkê kiriye ku di baweriya min de ew peyamêreke ji desthilatê lê tenê bi çavê dilsotanê li min dinerî yan jî çavê henek pêkirinê. 6 sal bi temamî derbas bûn û tu ji dayîka xwe dûr e, tenê nûçeyên te jî ji min hatine birîn. Tu çi dixwe? Tu çawa radikeve? Te sar e? Tu birçî ye? Tu rojane xwe dişû weke berê, dermanê ku te dixwar û te bi dawî neanî min hilgirtiye ji bo te ta tu vegere. Gelo tu hîn dêş e? Min bêriya te kiriye kurê min. Min bêriya pêkenîna te kiriye û henekên te. Çi deng ji bilî dengê te di guhê min de nîne, dema ku tu derbasî mal dibû û te digot. Delalê dayîka minî hêja di şiyarî û di xewê de. Li min hewar e, min bihîst ku bi tundî li girtiyan didin û guh nadin nexweş û birçiyan. Gelo ew yek bi ter jî tê kirin, tu yê ku te lêdan ji kesî hil nedigirt, tenê di zarokiya te de jî min tu caran lêdan li te nekirî û tu kes jî bi nebaşî nêzîkî te nebû. Tu kurekî şermînok û milayim û dilovan bû. Ez ê nifira li wî destî bikim bişkandin eger nêzîkî te bibe û bi bawerim ku ê xwedê lavînên dayîkek kezebşewitî û bî bipejirîne. Her 4 zarokên te çavverêkirina te bêzar nabin. Kurê min, li tenîşt min li pêşderî rûdinên rojane û pêşbirgiyê di pêşbînîkirina hatina te de dikin. Tê ji kîjan alî bê û tê çi ji bo wan li gel xwe bîne? Mêwe yan xwarin yan şîrînî. Ez jî pêşbîniyan bi wan re dikim û di dawiya şevê de bi dilekî şikestî em derbasî malê dibin. Ta roja dî careke dî wê yekê dûbare bikin. Kurê te yê mezin şêro berdewam e li ser xwendina xwe û niha di xulasiyem ya amadeyî de ye. û dema ku kesek jê dipirse tu mezin bibe tê bibe çi şêro? Dibêje ez ê bibim parêzer ta berevaniyê di ber bavê xwe û hevjînê meta xwe de bikim. Ji ber ku hevjînên her du xuşkên te jî hatine girtin
و زارokên wan di sukura xuşkên te de jiyan û rewşen demane û çiyayek ji xeman dê dilê min de ye. Kurê min ê xweştevî, ez nema dikarim dûrbûna te hilgirim. Ji zindankerê xwerbêje, dayika min li hêviya min e. Bêje û şermê neke, mata kengî tê şermînok be wekû kiçan. Bêje ez ji dayika xwe hez dikim û ez dizanim ku dirêjbûn bi dûrbûna min wê temenê wê kurt bike. Eger ez di demek kurt de nevegerim, em ê bi yekcarî ji hev dûr bikevin. Zarokên min wêneya min ji bîr bikin û ditirsin bavê xwe ji bîr bikin eger ez demek nêzik de li wan ve negerim. Ji zindankerê xwerbêje, dayika min navnîşana mala te dixwaze. Dixwaze seredana dayika te bike. Eger min zanîba cihê dayika wî zindankerî, ez ê çûbama mala wî û min ê dilê wê bi kar anîba ta bi kurê xwe karibe û hêvî dikim ew zindanker ne kurekî serserî be û bi ya dayika xwe bike. Dayika te ya ku gelekî bêriya te kiriye Zibêda Hesen. 15 2018. Ev e nameya dayika Nîzar Hisên bû. Nîzar Hisên ji dayîk bûye gundê Rimêla Şêx yê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1969 ji dayîk bûye û ji sala 1988 ve li texa Ruknedîn ya Kurdan li Şamma paytexta Sûriyê dîma ta roja ku hatî girtin ji aliyê rejima Esed ve. Şêrîn Kîlo.